Silav rojbaşê var baş hevanno çend deqem dereng ketine ji ber lêborîn dixwazim divê naberê de ne li ser Twitterê ne li ser Facebookê min îmkan nedî reklama xwe jî çê bikim nexeme em îro weşana xwe bi vî şeklê biddomînin hebûna we bes e ji me re hevanno li Rojavayê Kurdistanê çiwa ku sê çar roj e em alarm lê didin heqeten li çi dibêjin li Zengilê didin em dibêjin şer dest pê dike amadekarî heye ev hemî hêdî hêdî rast derdikevin heyeta Amerîka îro hat Rojavayê Kurdistanê em hêvî dikin ku bi hatina vê heyetê re encam wê pêşî lêgirtina şer be ama em dizanin ku vê êvarê hemî derdora her du taxên Kurdan ên Helebê hatiye girtin amadekariyekî pir ciddî heye em binêrin ber vê ku derê ve diçe dîmenên pir ecayîb hatine li dêr hefrê du hêvarê ew dîmen yê du êvarê ne yan yê demekî dinin em nizanin ji ber ku temamî nehatiye teyîdkirin ez nikarim ji we re bibêjim ji ber ku nehatiye piştrastkirin hevano hema çend nûçeyên ku ji we re amadekirin e naveroka hevdîtina di navbera Mazlûm Ebdî İlham Ehmed û heyeta Amerîkayê de her wiha dorpêça li derdora taxên Helebê amadekariyên şer serbestiya Selhedîn Demirtaş divê em ji bîr nekin wekî din tiştekî dijî hebû Bedran Çiya Kurd ji rêveberên Rojavayê Kurdistanê daxuyaniyekî daye ew em ji bîr nekin vê nîvrê min dixwest ez were par vê bikim min ji bîr kir lê tiş nabe ez anha ji were dibînim em par vê dikin em hema dikirin dîrek bûyî jî dest pê bikin hevano baş e gelek spas dikim ji bo hebûna we em hema li zû bi zû lez bi lez dest bi evê bikin bültena xwe bikin ava ye wîsayê hevano em dîrek bi vîya dest pê bikin حلب چه دبه یکو لدیر حافظ چه دبه تفجروان یکو حلب چه دبه یکو لدیر حافظ چه دبه یکو لدیر زور چه دبه و تفجرن و گروپین چکدار ل خطن تماس بهری من مرا اف تفجره که کو وک دیار دبه کی دخوازن زخته بکن دخوازن شانتاج بکن کو بلکی بکن بن هناك تعويض وهناك تنازلات ما بستينن وحتى ممكن بنا بربا روشك كو هناك شرن هرميجي بيش بخينن راستي خطريه كوسا بر جدي هي بنا هم دستات دمكيه الشامي بربسياره وهم دجي ام فهم دكن دبي كده راس تركيا دناوي مجاري ده çünkü beribe هناك داخلين رايدارن تركيا پر آشکارا چبون گوتن کی ام الیکاریا دستات دمکی بکن دمجارن لشکری دا تفگروان یکو mesele ev e Bedran Çiya Kurd ev daxuyaniya xwe do dayê hevanno niha em hema dîrek em biçin evê amedekariya şer li Helebê dor li taxên Kurdan girtine em hema biçin vê derê dîmen jî hebûn ez dîmen jî nîşanê we bidim baş e em hema wisa bihêlin em derbasî nûçê bibin hevanno nûçeyên ku li ser vê mijarê me amade kirine li bajarê Helebê hêzên hikûmeta veguhêziya Sûriye hemû rêyên ber bi taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiye ve girtine berî çend roja jî hêzên çetê rêyên derdora her du taxan bi bilindkirina axê girtibûn duwar lêkiribûn erd kolabûn xendeq kolabûn tê zanîn ku hikûmeta veguhêz bi vî yekê peymana yekê Nîsanê jî bin pê dike hevseroka Encûmena Taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiye hevîn Silêmanê eşkere kir
çekdar hükümeta Şam'ı hemû deriyên taxan girtine. Naha ew xistine bin dorpêçekî mutlak. Divê derê de divê were gotin ku di demekî de ku li her du taxên Kurdan yên li Helebê alozî hene, hêzên hikûmeta Sûriyê li ber deriyên her du taxan bend danîne. Hevîn Silêmanê eşkere kir ku van çekdaran dorpêçeke tam danîne ser taxên Şex Mesûd û Eşrefiye di yekî Nîsana 2025 de çi bibû li gorî peymana di navbera Qesedê û hikûmeta Sûriyê de hemû şervanên Qesedê ji her du taxên Kurdaniyê Helebê vekişiyabûn tenê hêzên ewlekariya hundirîn weke asayîş li wê derê mabûn. Ew jî girêdayê rêveberiya Xweser in. Hêzên ewlehiya hundirîn ev demeke komên çekdar bi hewldana êrişan li ser van her du taxan tometbar dikin. Di tebaxa îsal çi çêbibû dem bi dem edî em behsa şer bikin. Ji kengê ve êrişan dest pê kir û heta niha çi pêk hatiye? Kuştî birîndar jî çêbûn. Di tebaxa îsal de asayîşê ragihand. Di êrişa bi dronan ya hikûmeta Sûriye ya li Şex Mesûd û Eşrefiye de endamê wan birîndar bûne. Dîsa fermandariya hêzên ewlehiya hundirîn ya Helebê li ser rêveberiya Xweser 22 îlona 2025 ragihandibû wan êrişeke komên derqanûnî yên Wezareta Parastinê ya Sûriyê têk biriye. Di encamê de çekdarekî hatiye kuştin, sê kesê din jî birîndar bûne, her wiha da zanîn ku wan paşê çi kirine termê kuştî û birîndaran radestî hikûmeta Şamê kirine. Yani kuştî û birîndar jî çêbiye di şerê navbera wan de. Hevanno ev li aliyekî niha em cih bidin hevpeyvînê. Niha em cih bidin hevdîtinê. Hevdîtina ku pêk hatiye hema bi vî şeklî baş e. Em vê nivîsê rakin ji ber ku li Helebê dorpêç heye ev nûçeyekê lezgîn e ketî ajansan. Hevanno divê were zanîn ku vê êvarê min nûçeyê ji were ragihand milletê me rabiye serpiya da ketiye kolanan çi qas dikare pêşî li şer bigire û meselekî dine. Ama tiştek tê zanîn milletê me li ber xwe dide. Mazlum Abdî bi şandeyê Amerîkî re hevdîtin pêkanî. Fermandarê giştî hêzên Sûriye Demokratîk Qesedê Mazlum Abdî bi nûnerê Amerîkayê li Sûriye Tom Barak û fermandarê fermandariya navendî ya Amerîkayê CENTCOMê Brad Cooper re hevdîtin pêkanî. Di civînê de hevseroka daîreya tekiliyên derve ya Rêveberiya Xweser İlham Ehmed fermandara yekîneyên parastina jiniyê pejê cîgirê hevserokatiya Meclîsa Sûriye Demokratîk Mesedê Hisan Yusuf û serokê Partiya Sûriye Paşerojê Ebîd Hemîd Mehbaş beşdar bûn. Her du aliyan rêbazên pêşxistina peymana dehê adarî di navbera Mazlum Abdî û Ehmed El-Şara de rêbazên rakirina cezayan li ser Sûriyê, aramkirina herêmê, vegerandina koçberan nîqaşkirine di nava xwe de. Tabii ev daxuyaniya fermî ye. Di pişt perdê de nîqaş çi ne em dikarin paşê texmîn bikin. Her du aliyan beyan kirin hevkariya koalîsyona navnetewî û Qesedê ya li dijî Daişê wê ji Ewropê ve xurttir bidome. Ez serî da digirim wê demê nûnerê Amerîkayê li Sûriyê Tom Barak li ser hesabê xwe X'ê di derbarê hevdîtina xwe û fermandarê giştî Sûriyê Mazlum Abdî de beyannameyekê daye. Barak dibêje wî û fermandariya navendî ya Amerîkayê Brad Cooper serdana Bakur Rojhilatê Sûriyê kiriye. Axaftina cewherî digel Mazlum Abdî kirine. Barak diyar kir ku ew dixwazin derfetê bidin milletê Sûriyê ku bibe yek. Bi vî re aştî geşiya hevbeş ava bikin. Yani Tom Barak divê derê de dixwaze çi bibêje? Yani derfetê imkanê bidin milletê Sûriyê ku bikaribe bibe yek. Çima tu derfet didê? Yani nizanim. Yani pir ne mecburiye divê em pir li ser nesekinin. Yani mecburiyetekî milletên Sûriyê tuneye bi hev re bijîn. Tu mecburiyetekî wisa tuneye. Vaya zehta dewleta Tirkiyeyê. Milletên Sûriyê li gorî îrada xwe dikare ji hev cihêbe. Yani divê merov ji xwe re neke tabû. Ji xwe re neke tiştekî pîroz. Yeketiya milletan çi ye? Yani herkes azad e, herkes li mala xwe kî bixwaze dikare xweser be. Kî bixwaze dikare cihêbe. Ya di nava malbatekî de jî zarok mezin dibe 18-20 salî derbas dibe dixwaze cihêbe. Normal e. Xweserî, azadî tiştekî xweş e. Milletê Kurd bi tena serê xwe, milletê Kurd bi milletê Sûriyan û Ermenî re hûzanin pir baş li hev dike. Hem ji aliyê mêjî, mantiq ve hem ji aliyê kevneşopî, erf û adet ve li hev dike yani problem çênabe. Zemanê berê li hev dane, şer kirine, hev û bîn kirine. Êdî di dawîya dawiyê de
gihiştine ser noktayeki hevbeş kuydit karın hevra biji. Ez duy kanaati dame. Yani Müslümanın Kürt, Ezidiyên Kürt, Alawiyên Kürt êdî pir xweş dikarin bi hevra bijîn. Zekeriya Sezer mala te ava her hebî. Ez awisa peyamê we êdî ez ê bibînim ez tirsiyam hevan no. Dengê min bila neçe. Tamam ez hema bidomînim. Di vê naberê de di derheqê wê hevdîtina bilind de fermandara giştî Hêzên Sûriya Demokratîk Qasedê Mazlûm Abdî jî daxuyaniyekê daye behsa naveroka hevdîtinê dike. Fermandarê Qasedê ragihand ku wî û nûnerê taybetî Amerîkayê karûbarê Sûriyê Tom Barak bi tevî wî fermandariya navendî Amerîkayê CENTCOMê Admiral Brad Cooper hatine gel hev. Yani wî ew pêşwazî kirine. Abdî li ser hesabê xwe X'ê tora civakî daxuyaniyekî belav kir, naveroka civînê bi vî şeklî eşkere kir. Mazlûm Abdî çi dibêje? Şanaziyek bû ku me nûnerê taybetî Amerîkayê karûbarên Sûriyê Balyoz Tom Barak û fermandariya navendî Amerîkayê CENTCOMê Admiral Brad Cooper me hevdîtin pêkanî. Me hêjmarekê mijaran ê bi armanca piştgiriya yekbûna siyasî ya li Sûriyê, parastina yekparçayî a Xewelêt, afirandina jîngeheke ewlej bo hemû pêkhateyên gelê Sûriyê, her wiha garantîkirin misogerkirina berdewamiya hewlên tekoşîna li dijî Daişê, ev mijarmenî qaşkirine. Dibêje Mazlûm Abdî hêjî didomîne Serok Donald Trump û Balyoz Barak di hewldana gelê Sûriyê ya ji bo çareserkirina qeyranê de ya ji bo bidestxistina paşerojeke baştir ji bo Sûriyê hemû Sûriyeyan tabî roleke ji dil û çalak lîstine. Yani dibêje em spas dikin ji van her du kesan re ji bo ku siberoja milletên Sûriyê bikeve bin garantiyê, ewlekariyê, aramiyê, huzûrê dixebitin. Em ji wan re spas dikin. Em pabendî armanca xwe ya Sûriyeyeke yekgirtî ji bo hemû Sûriyeyan dimînin. Yani em girêda vê armanca xwe ne heye jî. Li gorî daxuyaniya Rêveberiya xwe ser ya Rojavayê Kurdistanê her du aliyan teqezî li ser girêdana xwe yani pabendbûna xwe ya ji bo domandina hevpeymaniya di navbera hêzên hevpeymaniya li hember Daişê. Yani em hêjî girêdayîne em hêjî hevkariya xwe zexf dikin, didomînin tekoşîna li dijî Daişê. Ew me fehm kir tekoşîna li hember Daişê de problem tune, çek û sîlah Amerîkayê de problem tune. Wana da me fehm kir. Problem di derekî din de ye hevalı. Problem ev hêzên kevneperest, ev çetên bermayên El-Qaide, El-Nusra û Daîş û HTŞ hemî kom bûne nîzê heştê hezar çekdarên dewleta Tirkiye hene bi perê milletê Tirkiye xwe xwedî dike ev hene ew bûne bela serê milletên Sûriye. Bi van însanan ra merov çawa dikare zemîneke hevbeş bibîne. Noxteyeke hevbeş bibîne ji bo merov werhecem hevûdo. Problem ev e. Ya ku me dêşîne ya ku li ser em li hev nakin ev e. Wekî din meseleya tekoşîna li hember Daişê, koalîsyon temam ew problem tune ya. Rojavayê Kurdistanê li gorî mantiqeke seküler yani laîk tev digere hurmeta ji bo jin, mêr, wekevî tekîliya navbera milletan de yani li cem rêveberiyên Rojavayê Kurdistanê problem tune ye. Em tiştekî de zêde wisa îsrar nakin. Yani nêrînekî wisa teng tune ye li cem rêveberên Rojavayê Kurdistanê. Ji ber vê problema me bi Amerîkiyan û Ewropiyan bi İsraîlê re çê nabe. Problema me çê nabe bi wan re. Problema me tenê bi tiştekî re heye. Mantiqekî kevneperest re. Îdeolojiyên radîkal ku şiddetê bikartînin ji bo îdeolojiya wan serdest be li herêmekî. Çi dibe bila bibe. Ew tim problem e. Tu ji bo serdestiya îdeolojiya xwe eger çek û sîlah bikarbînî, şiddetê bikarbînî vaya zulm e. Yani vaya pêşî girtina azadiye ya. Tu ji bo tu ancak dikarî birên medenî bi min re baxîfî ez îxna bûm. Eger ez îxna nebim wê demê tu cahilî, tu nezanî, tu nikarî min îxna bikî. Yan jî tewriya te şaş e. Ev wisa ye hevana. Binêrin. Ez tam nabîram kî bû ez bar dikim Einstein bû. Dibêje însanekî eger nikaribe teoriya xwe ji zarokekî 6 salî re îzah bike tê wê manî ku ji teoriya xwe fehm nekiriye.
çi dibe bila bibe vê dünyayê de îdeolojiya herî kûr be jî tevlihev be jî mesela Kurd û Kurdistanê be jî dibe tu karî ji zarokekî 6 salî re îzah bikî kesek bila ranebe nebêje mesele pir kûr û dûr e mesele pir dirêj e mesele pir giran e îzaha wî tune ye hemî vir hemî derew tiştekî wisa tune ye tiştekî wisa tune ye teoriya herî giran ya tevlihev jî dibe tu karî bî ji zarokekî 6 salî re îzah bikî fehm nekiribe problema te ye ji cehaleta te ye nezaniya te ye yan jî teoriya te şaş e we çi got rast e ne rast e ev wisa ye em didomînin hevalno ka mijarameya din çi ye em viya daynan aliyekî em derbasî mijara din dibin hûn zanin dewleta Tirkiye ev demekî dirêje qedexe danîbû ser balafirên ber bi Silêmaniyê ve dewleta Tirkiye çi dixwaze ji Silêmaniyê mesela em zanin temam Rojavayê Kurdistanê dijminî dike ji Rojavayê Kurdistanê re çi dixwaze ji Silêmaniyê çima ji ber ku rêvebirên bajarê Silêmaniyê derdorên yenekê zemanekî dostaniya xwe bi rêvebirên Rojavayê Kurdistanê re beyan kiribûn Mazlûm Ebdî pêşwazî kiribûn yan jî bi xwe çûbû wê derê hem bi rêz Lahor û hem jî bi rêz Bafil çûbûn Mazlûm Ebdî dîtibûn hevaltiya xwe biratiya xwe bi zimanekî pir vekirî eşkere kiribûn ev bû sebeb ku dewleta Tirkiye qedexe dayne ser firîna balafiran yani li gorî mêjiyê xwe piçûk dewleta Tirkiye qaşo ambargo datîne ser Silêmaniyê yani yan jî dixwaze nakokî derbixe di navbera Kurdan de çi ye dew çi ye yani îjar anha ev salekî ye qedexe dewam dike ji Tirkiye însan nikarin biçin Silêmaniyê temam tu çi bi dest dixî çi bi dest dixî yani tu çima ew xwasa însanan kriminalîze dikî heremekî terorîze dikî derdê te çi ye pêvajoyê destpêkiriye binêrin dewleta Tirkiye dewletekî wisa ye hevalno bi pedekê re li hev dike ama bi birayî wî re li hev nake maqsed yani Kurdê baş û Kurdê xerab sibê du sibe eger bi yenekê re li hev bike ew ê pedekê dijmin îlan bike sibê du sibe bi Kurdên Bakur re li hev bike hûn binêrin bêjin Kurdê Bakur baş e Rojava xerab e ya heta du jî wextê pêvajoyê destpêkirî bû dewleta Tirkiye çi got muxatabê me ne Dem Partiye ne jî Qandîl e tamam hakikaten tamam muxatabê te bila ne Dem Partî be bila ne Qandîl be muxatabê te heta bila qet tune be hatta ji bo dew doza Kurdan bila qet müzakere tune be hevdîtin tune be were ser xeta medeniyetê weke dewletekî tu bi xwe beyan bike ku tu dewleta Kurd û Tirkanî heqê Tirkan çi be ê Kurdan ew e bi xwe mesela biryara xwe bide bi xwe pergaleke hilbijartinên wekhev bide destpêkirin ku Kurd û Tirk wekhev karibin bikevin meclîsê wekhev karibin milletê xwe temsîl bikin biya dikarî bikî ji bo vê yekî müzakere çi îcab dike ji xwe tu bikevî nava xebatekî bi vî şeklî ya asilzade û ya medenî şarê li hember te otomâtîkmen disekine pêdiviya te bi muxatabiyê tune ye Türkiye qedexeya li ser geştên xwe yên balafirgeha navnetî ya Silêmaniyê carekê din dirêj kir yani qedexeya xwe dirêj kiriye li ser wê derê mîna ku marîfetekî pir mezin be berdevkê balafirgeha navnetî ya Silêmaniyê Dana Mihemed ji rûda wê re ragihandiye ku Tirkiye ew biryara xwe agadar kiriye balafirgeha navnetî ya Silêmaniyê di daxuyaniyekê de eşkere kir balafirgeha navnetî ya Silêmaniyê em binêrin çi dibêje dezgeha hewavaniya sivîl a Tirkiye di ragihandinekê de biryar da ku dema rawestandina geştên esmanî û qedexeya bikaranîna qada esmanî ya welatê xwe ya li hember geştên ji balafirgeha navnetî ya Silêmaniyê heta şeşê kanûna paşîna 2026 dirêj kiriye em çi fehm dikin balafirên ku ji Silêmaniya radibin di ser Tirkiye re jî nikarin bifirin herin yani zulmekî ew qasa mezin li hember Kurdan heye kî dikare bibêje dewleta Tirkiye dewleta Kurdan e jî tamamen vir û derê we dezgeha evrê qedexeya Tirkiye sisiyê Nîsana 2023 dest pê kiribû heta niha çend caran hatiye dirêjkirin binêrin bi got salekî ebû 2 sal Tirkiye wekî hinceta rawestandina geştan zêdebûna çalakiyên PKK yên li Silêmaniyê ketina rêxistinê ya nava balafirgehê ya bi awayê ku
gef le ewlehiya fırınê dixe nîşan dabû. Wekî din hevando. Ev li aliyekî ez mesele dirêj nekim. Yani mesele hate femkirin dewleta Tirkiye qedexe daniye. Niha meseleya Selahaddin Demirtaş ez hema bas bikim hevando. Selahaddin Demirtaş meseleyekî pir mühim e. Acayip mühim e. 2 saat berî nivîsiye Şamil Tayyar. Ez binêrim ji were binêre çi dibêje. Ez hema dîrek ji were tam wergerînim. Dibêje Demirtaş ji doza Kobanî 42 sal ceza xwariye. İdî însanekî hukm xwaribe dosya wî çûye îstinafê. Wezareta Edaletê li hember biryara serbestiya Selahaddin Demirtaş ya ku ji aliyê dadgeha mafê mirovanî Avrupayê ve hatiye îtiraz kiriye ji ber vê yekê berdana Selahaddin Demirtaş nemimkün e. Şamil Tayyar dibêje. Ka ez ema wî bînim tweeta wî bînim ser ekranê hevando. Yani çawa dikarin Selahaddin Demirtaş di hepsê da bihêlin û pêvajoyê bidomînin. Çawa mümkün e yani. Çawa vicdana we dest dide. Selahaddin Demirtaş yek ji wan keseyatiyan e ku di 30 salên tevgera azadiye ya legal ya Bakurê Kurdistanê de berhemek keseyetiyek wekî Selahaddin Demirtaş derxistiye holê. Yek ji berhemên herî mühim hebûna Selahaddin Demirtaş e. Selahaddin Demirtaş yani hûn hevalê ku Tirkî zanin li vê derê dibêje em dibihîsin ku tê gotin ku Selahaddin Demirtaş heştê cotmeyê tê serbest tê berdan dibe ev îddiayekê ev îddia ji aliyê parêzerê wî ve hatibû kirin li ser dîsa ser Twitterê divê ew kesê ku îdia dikin gotine Wezareta Edaletê ve îtirazê biryarên dadgeha mafê mirovan ya Avrupayê nekin dibe îddiaya wan li ser vê mijarê lê tiştekî bi vî şeklî tune ev tenê tiştek ku durum dibe ez tenê viya temenî nakim dibe ez durumê rewşê tespît dikim ji were bêjim Demirtaş ji doza Kobanî 42 sal ceza xwariye artık dibe însanekî hukûm e yani hukûm lê hatiye birîn û dosya wî jî çûye îstinafê yani dadgeha bilind a Tirkiye Wezareta Edaletê jî li hember biryara dadgeha mafê mirovan ya Avrupayê îtiraza xwe pêşkeş kiriye ji ber vê yekê jî anha di vê rewşê de îhtimala tehliye serbestiyê tune ye. Nava Şamil Tayyar hûn ê bêjin kî ye? Vaya dibin navê rojnamevan nivîskariyê de siyasetmedarekî AKP ye. Vaya wekî alîkarê Tayyip Erdogan jî hûn dikarin bibînin. Yani her tiştî ku AKP dixwaze ji raya giştî re eşkere bike bi destê van însanan dikin. Türkiye jî perçeyekî rojhilata navîn e, siyaseta rojhilata navîn serê her saetê dawiye her heftê dikare bi temamî biguhere. Tayyip Erdogan dikare bimre. Devlet Bahçeli dikare bimre. Vana Hamid dikarin bimrin. Türkiye dikare serû bimbe. Selahaddin Demirtaş dikare serbest were berdan. Vana hemî îhtimalin çi mane be? Yani evet. Parêzerî wî gotûbû ew were berdan îtiraz debe ama merîk dibêje me îtiraz kiriye. Niha ev bila li ser ekranê be ez dixwazim wisa ser ekranê be hevano ji ber bahoza berfê ya dijwar ya li newalên rojhilatê Çiya Everestê xebatên rizgarkirina bi sedan kesên ku li kampan asê mane berdewam dikin tiştekî pir ecêb e berf û boranê de bi sedan însan çûne serê Çiya Everestê ew jî fantaziyekî pir ecêb e hevano. Li herêma otonom ya Tîbetê ya Çînê 8848 metre bilind e. Yani ji çi Araratê pir bilindtir e. Xebatên ku doh ji bo rizgarkirina çiyagarên asê mane hatibûn destpêkirin berdewam dike. Li gorî nûçiya BBC tîmê rizgarkirinê li herêma Qudangê 305 kes gihandine cihekî bi ewle di süd kesên din re li serê çiyara pêwendî çêbiye. Aniha jî xebatên rizgarkirinê hêdî didomin. Hevano ji ber oksîjena wê derê ji ber nebûna oksîjenê ne balafir diçin ne drone diçin wê derê. Yani tespîta wan dera pir zehmet e. Naxebitin. Helîkopterê ku biçin wê derê dikevin. Ji ber ku pir zêde bilind e. Meselekî bi vî şeklî heye.
Wekî din gelek nûçeyên din hene li Çînê ji ber lehiyan ji ber karesatên cuda gelek însan malê xwe terikandin însan mirin alarm hatibû dayîn li Nepalê jî dîsa bi vî eynî bi vî awayî baranên gor hebûn gelek însan di lehiyê de çûn jiyana xwe ji dest dan ew jî meseleyekî ye. Wekî din hevano îstîfaya Serokvezîrê Fransayê heye Sebastien Lecornu ew jî meselekî din e. Niha beriya demekî ji xwe hikûmeta Fransayê hilweşiya bû. Macron anî kesekî din xistşûna wî. Ev însanê ku hat ser hikûm jî nehat ecibandin ji aliyê însanên Fransayê ve. Serokkomariya Fransayê ragihand ku Emmanuel Macron roja duşemî îstîfaya Serokvezîr Sebastien Lecornu qebûl kiriye. Emmanuel Macron mehaborî Sebastien Lecornu wekî Serokvezîr destnîşan kiribû, tayin kiribû. Lecornu şeva yekşemî kabîneya xwe ya nû ragihandibû. Lê ji ber ku li gorî kabîneya berê guhertinekî berbiçav tê de nebû, rastî rexneyên partiyên siyasî hat, bi vî awayî jî ji xwe bi riza dilê xwe rabû îstîfa kir. Sebastien Lecornu berê Wezîrê Parastinayê Fransayê bû. Wekî Serokvezîr erkekî dijwar li pêşiya Lecornu bû. Ji bo bütçe, kêmkirina xerciyên sala bê, razîbûna parlamentoya ku tijî nakokiye bi dest bixe. Du Serokvezîrên beriya wî hebûn, François Bayrou û Michel Barnier. Ji ber nakokiyên li ser eynî plana xerciyan ji alî parlamentoyê ve ji kar hatibûn dûrxistin. Hefteya borî jî çi bibû? Amarên fermî nîşan da deynê giştî yê Fransayê gîştî asteyekî rekor. Anha hevano hele hazir li Fransayê krîzekî aborî heye. Bankeyên Fransayê anha pir tedbîr digirin. Ji derve ve pêdiviya wan heye ji derve ve pere were. Perê hundir naşînin derve. Her tişt pir bihaviye li Fransayê. Meaşê hey têrê nake. İnsan nikarin debara xwe bikin. İnsanê li Fransa dijîn vê rewşê pir baş dizanin. İnsanekî herî zêde 3000 euro maaş digire. Ama tu wextê kiriya malekî didî berçav, bila du kes maaş bigirin di malekî de dike 6000. Wextê ku tu kiriya malê 1000-1500 didî berçavan, tu sîkortê wan, erebê wan, her tiştê wan dî berçavan, yani ev pere têrê nake. Fiyeta tiştan pir pir zêde bîye. Ji Almanya jî pir bihatir e, ji Belçîka jî pir bihatir e. Mesela niha li Yeketî Ewropayê rêjeya deynê Fransayê li gorî berhema navxweyî piştî Yunanistan İtalya da rêza sêyem de ye. Yunanistan deyndar e, İtalya deyndar e paşê Fransa. Dewleta Aqwasa mezin ya Ewropayê deyndar e. Îja hûn binirin Fransa mîna cinnetê hevan. Sê aliyê wî bi behrê dagirtiye. Erdê wî ecayîb dewlemend e. Xwedîkirina heywanan, peynîr e, mast e, çi bixwazî heye. Tirye, şarab e, Iraq e, çi bixwazî heye li Fransa. Ama digel wê dewlemendiya xwe jî di nava xîzaniyê de ne merûv heqeten fehm nake tê nagihêje. Mesele çi ye nizanim. Emîn Kutlar çi dibêjî? Erê Emîn Kutlar ji xwe min jî nûçe bi vî awayî pêşkêş kir. Rast e te çend deqe berê nivîsiye nizanim. Belkî te li min godar nekibe. Min jî eştera anha car dibînim ser ekranê hevanno. Tu rast dibêjî erê. Mesela Şamîr Tayyar ev e. Min viya ewsa. Yani hûn bibêjin ez weke manşet binî de çi binivîsînim? Mesela ez çi binivîsînim anha? Ez bêjim çi? Ez bêjim skandal, ez bêjim rezalet, kepazetî. Ez çi bêjim? Kepazetî. AKP li hemberî serbestiya Demirtaş îtiraz kir. Bila bikeve qeyda. Mesela. Avaya em dayne ser mesela mesela ev li aliyekê hevan
kepazeti, çima dibêjim kepazeti, rezaleti, skandal ji ber ku ev insan heqê wî tune dişûna dadiyehekî de biryar bide mesela. Ne? Mesela dosya Selahattin Demirtaş çûye pêşiya dadigeha bilind, dadigeha îstinafê. Şamil Tayar, zibidiyê AKP, çawa dizane ku Selahattin Demirtaş nayê berdan. Çawa dizane? Çawa xwedixwe şûna hakiman, sawciyan. Vaya suçe. Anha eger parêzerên Selahattin Demirtaş li hember vî camirî, li hember vî mexluqatî doz venekin, ji xwe neavûqatin. Vaya suçe anha. Tu nikarî dişûna mehkemê de derkevî pêş te biryaran bidî. Yan jî biryarê mehkemê pêş te eşkere bikî. Wê demê tê çi mane? Mahkemeya îstinafê jî di bin kontrola AKP de ye û Şamil Tayîr dikare hukm li wan bike, dikare bandor li wan bike. Vaya suç e hevanda. Yani tiştekî wisa dibe merûv qebûl neke. Anha ji vê derê em bank li Mahsûnî Karaman dikin. Em bank li parêzerên Selahattin Demirtaş dikin bike ve nava tevgerê. Em bank li edaletê dikin eger hindik mabe wîjdan bila bikevin dewrê bibêjin ku edaleta dewleta Tirkiye vikû vala ye dibin kontrola AKP'de ye dibin bandora siyasetê de ye bê hukme. Bê hukme. Hevando ez anha deqekî çima xilas bûye nizanim. Deqekî kamera anha çêbû hevando. Zanim kameramı çû. Zanim kameramı çû hat. Yani dengimi têwe, dengimi madem têwe dîmenê min biçe jî nexeme ya. Vî tîpê de tiştek tune ji xwe. Temaşe nekim baştir e. Hevanda ez tansiyonam dîsa bilind dibe ji ber vê mesela Selahattin Demirtaş ez zêde acizim. Hûn jî muheqaq acizin. Em nizanin çi bikin ancak ji aliyê qanûnî ve te gotiye kepaze çawa bîye? Me jî gotiye kepaze. Ha B xisiye biborin. Tamam. Rast dibêjî. Dişûna B de min ew ê xisiye. P kepazetî tamam. Mala te ava mamoste. Yani me her işi xwe temam kir ke bila kepazetiya me şaş be, bila Selahattin were berdan, bila bêya me bibe P, bila şiya me bibe S qet nexeme. Hevando mala we ava. Hevando ev rewşa ku em tê danê me değişîne ka ez binêrim di ajansan de ev mesele çawa hatiye nivîsandin, çawa cih girtiye ya balkêş çi ye hûn zanin hevando. Di ajansê me ê Kurda de nûçeyên di derheqê Selahattin Demirtaş de mesele çi ye cih nagirin. Ez nizanim. Fehm nakim. Yani yaw çi dixwazin Selahattin Demirtaş. İnsanekî heyf e ya. Heyf e. Binêrin li Stenbolê 2 kes bi tuhmeta sîxuriya ji bo Mossadê hatine girtin. Sîxurê herî mezin ê İsraîlê ê Mossadê Tayyip Erdoğan bixwe ye. Heqetin ya. Yani ne balkêş e? Hevan mezanan lunçiya dinêrim meselê mühim hene. Dem partî jî dibêje divê girtiyên doza Kobanî demil dest bêne berdan. Baş e. Xwedî derketinekî baş e. Dem Partiyê ban kir ku li gorî biryara dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê divê Demirtaş û hemû girtiyên siyasî yên doza Kobanî demil dest serbest werin berdan. Vaya ez dibêjim meselekî mühim e. Deqekî ez fiya jî rakim Selahattin Demirtaş bînim şûneyê. Het naxwazim peyamê vî kesî bibînim, vî mexluqatî.
بلا Selahaddin Demirtaş hebe baştır e. Wekî din çi gotiye? Nûçiya di derbarê Dem Partiyê de hevanno Dem Partî ev yek wekî gavekê bingehîn ya ji bo serkeftina pêvajoya aştî û civaka demokratîk binav kir. Heta ku Selahaddin Demirtaş û hevalê xwe neyne berdan, tüm maneya vê pêvajoyê tune ye. Çünkü ev insanên me tenê ji ber Kurd û Kurdeyetî hatine girtin. Heta ku tekoşîn xebatên ji bo Kurd û Kurdistanê suç be, Selahaddin Demirtaş û hevalê xwe zindanê dabin, wekî din tu çi çareser dikî ji me re bêje? Wekî din çi heye? Yani em vegerin em ê jî bibin xwedî aqubeta ya wan. Navenda Dem Partî îro daxuyaniyekê daye tê de radgihîne ku cezayên di doza Kobanî de hatine dayîn ne li ser bingeheke hukûqî ne. Dem Partî balkişan ser pêvajoyek ku salekî berê dest pê kiriye ya pêvajoya ku em bahs dikin tê dane em yek ji xala girîng ya pêvajoya aştî û civaka demokratîk ku beriya salekî dest pê kiriye ji bo 86 milyon welatî me biye hêviyekî rakirina darê dadgehê ya li dijî siyaseta demokratîk berdana hevalê me yê siyasetmedar e. Yani weke tehdît li hember me bi kar neynin girtinê û zindanê duê manê de. Ev yek eger serbestiya wan pêk were ev yek wê di rêya demokrasî û aştiyê de bibe gavekî bingehîn. Her wiha hate xwestin bûyerên heşt şeşê wê meseleyê çiriya pêşîn ê mesela Kobanî 2024 bi hemû aliyê xwe ve divê were lêkolînkirin, rast were analîzkirin û eşkêrekirin. Di wê bûyerê de çi bûbû hevanno? Tê bîra we hêzên dewleta Tirkiye êrişê serhildanên ji bo Kobanî kiribûn. Daişê êrişê Kobanî kiribûn, millet mecbûr mabû rabe ser xwe, ew sînor mînor hemî qelaştin ketin Kobanî. Ev rastiya milletê me ye, heqê milletê me ye, meşrû ye. Birayê te, kuzenê te yan jî însan li hember aliyê din ê sînor di zorê da be, serî were jêkirin yan jî qatliyamê re rûbirû bimîne, heqê te ye tu rabî ser piyan. Ne tenê ji ber ku Kurd e, weke însan, vicdan. Dewleta Tirkiye jî askerê xwe xizna va faaliyetê bi qasî şêst pêncî însan li wê derê bi qasî pêncî însan pêncî û du kes bawer dikim gulebaran kir, bombek kir. Yasîn Birû jî hortekî Kurd bû ew jî hat kuştin. Kes nizane çawa ji aliyê kî ve hatiye kuştin. AKP kuştina Yasîn Birû ya di wê meselê de mezin kir li hember Dem Partî bi kar anî. Selahaddin Demirtaş jî weke sûcdar nişanda. Çima? Çünkü Selahaddin Demirtaş gotibû Kobanî di zorê de ye, rabin ser xwe reaksiyon nîşan bidin. Dewleta Tirkiye jî çi kiribû li ser navê dewleta Tirkiye AKP berçavekî reş dabû pêşiya çavê xwe Tayyip Erdogan, Kobanî düştü düşecek, ket berketinê çi kiribû milletê me aciz kiribû, milletê me hêrs kir. û bi xwe jî askerê dewleta Tirkiye temaşe dikir ka Daîş çawa Kurdan wê qetil bike. Çek û silahê Kurdan tune bû. Amerîka wê demê piştgirî nedida Kurda. Daîş çibû ketibû Musulê çi qas, çek, tank û topên mezin ê giran hebû hemî bi xwe re anî bi alîkariya dewleta Tirkiye anî li Kobanî bi cih kir. Ronî Rihal wê derê bû wê demê. Ew jî yek ji wan kesan bû çû hawara Kobanî. Ana hin kes rabûne dibêjin wa nizanim çi. Ronî Rihal mutewazî ye pir behs nake ama hevalê min e û taybet ji me re pir behs kiriye. Li wê derê çawa birîndar bûye, çawa şerkirine. Yani niha digel her tiştî hevanno ev kepazetî AKP li hember serbestiya Demirtaş îtiraz kir, rast e. Ji du aliyan ve sûçe hem li dijî dadgeha mafê mirovaniya Ewropayê derdikeve ev sûçe aliyê din jî AKP derketiye biryara dadgeha îstinafê yani dadgeha bilind beriya her kesî eşkere dike. Du roj pêş de eşkere dike. Kî çi qas ceza dixwe, kî tê berdan nayê berdan. Yani vaya suç e. Vaya bêexlaqî ye. Hevan ez hema li dîsa li ajansa binêrim ji ber ku saeta ku em tê dane tam saeta nûçiyan e heqeten. Yani tiştek ku min dixwaze ji we re bêjim. Mesela di ajansê me de cih nagire. Çima cih nagire? Ez binêrim.
li ser van meseleyan dibe mirov zorê bide ser ajansê xwe rojnameyê xwe ku behs bike. Yani tu nikarî însanekî weke Serhedî Demirtaş nebînî ji nedîtî ve werî. Ew xuya dike ya. Hevanno evet. Na tiştekî tune ye. Di ajansa de li ser vê meselê tiştekî tune ye. Niha axaftina Yılmaz Güney a beriya 43 salan derketiye. Di axaftina wî de yani ez tiştekî nabînim. Basa biratiya gelan dike. Yani tiştekî were ew tune ye. Axaftina wî ya 1994 ya da Nevroza Paris'e de muhteşem bû. Ew dibêje mutlaka kazanacağız. Yani em ê muhakkak bi ser kevin. Ew gelekî mühim e. Ya avukatê MHP'yî hatiye kuştin Serdar Öktem. Ew jî hêjayê mirov lêkolîn bikene. Heval zanin mesela du mehberê daxuyaniya wî heye divê êdî em nikarin bêdeng bibînin ji vê bilekes qusura me nenêre ji ber ku her tişt bi zanebûn tê kirin. Êdî dawa wî çi ye, çima tiştekî wisa gotiye em nizanin ama hat kuştin. Ji alî kî ve hat kuştin em nizanin. Ez hema mesele pir zû diguherin. Her tişt pir zû diguhere. Yani hêviya min heye guherîn çê bibe. Ama baweriya min tu carî bi dewleta Tirk naye. Tişta ku wê biguhere ne ji ber ku dewleta Tirkiye dixwaze, dewleta Tirkiye wê mecbûr bimîne. Mesela divê pêvajoyê de derket çi ku wel ku derê bawer dikir ku însanekî Dewlet Bahçelî derkeve bibêje ka em bibin bira û nizam bibin şe. Gotina meşhûr ya Dewlet Bahçelî ew e dibê wê tu seriyekî li ser mila nemîne, kevir li ser kemir nemîne, xwîn wê bavêje çokê, bavêje qirikê, daîma bi vî şeklî qise dikir. Ji Rabiye dibê dor li me hatiye girtin, em ketine zehmetiyê, pêdivî heye, pêdivî bi biratiya me heye, em jî dibêjin tabî ser çav. Ecêb însanim vana, ecêb. Tweeta Mazlum Abdî hevanno du sud û pêncî û çar hezar însan wî dişopînin. Ez dibêjim kêm e. Hevalê ku di Twitterê de Mazlum Abdî naşopînin, ji kerema xwe re em hinekî zorê lê bidin hevalê xwe, derdora xwe, em hinekî wî bişopînin. Tabî ême jî bibin abone pir baş dibe. Ez vê hema tweeta Mazlum Abdî bînim ser ekranê. Mesela çi dibêje vê dirê? Heval fehm dikin. Hevalê fehm nakin. Ev heye fotoğrafê wan e. Mesela ev insan li ser navê dewleta Tirkiye dixebite. Bi şiklekî çawa diçe, Mazlum Abdî hemêz dike û mîna ku dostî wî be xwe nîşan dide û em rastiyê wî dizanin, em zanin li ser navê kî şer dike, em zanin li ser navê kî mücadele dike. Hevanno, xatirê we silav rêz dem baş.